Wisa ji bo çarê Nîsanê rojekî girîng e. Di wê dema ku Serokatî hat dinyê jî di wê rojahanê de yanî wek dibêjin gel me pîroz e. Ew rojahanê pîroz jî û hem girîng gel me. Di çarê Nîsanê de avabûna YPJ'ê de YPJ hebû, hebû çawa hebû yanî ne bi nav bû dema hat îlankirin jî di wê rojahanê di rojbûna Serokatî de hat îlankirin ji ber ku di wê rojahanê de ya pir girîng bû. Dema şerê Kobanê de di wê demê hanê de jî hat nasîn YPJ di wê roja hanê de hem kêfxweşîk ji me re bû hem ji milet re bû ji ber ku bû hêza jin. Ji ber jin di her milî de milê axaftin de milê qedir de di milê axa yanî her di milî de tune bû. Yanî heta di nav civakê de yanî nikarîbû axaftinek kiribaya zilam her timî êrîşî jinê dikir. Di wê demê de yanî jin bû xwedî hêz, bû xwedî nasname, bû xwedî her tişt. Yanî tu meyze bike yanî bi xêra serokatî, bi xêra felsefa serokatî, bi xêra di wî milê hanê de kurd bû hat nasîn jî û hem YPJ. Wisa cihê xwe YPJ hat girtin. Dema YPJ ava bû kêfxweşik di nav mile de çêbû. Yanî di nav qada de jî de bêjin qada civakî de qada her milî de kêfxweşîk hat çêkirin. Ji ber ku tu meyze bike di nav civakê de jin nikare axaftinekê bêje her tim desthilatdarî tê ser meşandin, kapîtalîzma tê ser meşandin her tişt yanî tiştê jin ji jinê derketiye jî ji ber ku em jî em hewldanê nadidin ku em jinê bibin riya azadiyê, riya xwenaskirin de. Ema çawa hingê desthilatdarî hatiye ser jinê de jin hêdî hêdî yanî ew hêza nîne ku xwe bibe milê azadiyê kêm dimîne. Ji ber wêna jî em hewldan didin, em tekoşîn dikin di nav quwetê YPJ'ê de em bêjin yanî hewldanê hêzê hêzek me heye jî em karin vê hêzê jî hîn bidin civakê de dema partî û civak bûye kes yanî dewleta darker Yanî hîç nikare ku êrîşî YPJ'ê bike, êrîşî civakê bike, êrîşî her milî bike. Yanî serokatî dijî desthilatdariyê giştî ye. Ne em bêjin kurd tenê di desthilatdariya giştî ye de jî yanî heya dewlet giştî yanî felsefa serokatî zanin yanî tu meyze bike yanî tevlîbûn di milê Bakur de, milê Rojhilat de, milê Elmanya de yanî di milê her milî de tevlîbûnek heye. Ji ber ku çi felsefa serokatî hat nasîn, yanî hat naskirin ku serokatî dijî êrîşê ye, dijî kapîtalîzma ye, dijî her tiştî ye. Ji bo wêna jî tu meyze dike yanî destek heye. Wisa em bêjin ji bo jinê jin cîhan e em bêjin. Jin xwezayî ye yanî di jinê de her tiştî de jin her tişt pêş xist. Yanî dema ku jin dema ku pêş xist Di axê de, di avê de, di çandinî de zinam êrîşî jinê kir. Bû ew çiteyê na giştî hemî ji dest girte. Ji ber ku jin jê dibêjin îleh bû. Di wê donemê hanê de rastî jî yanî jin berî ku zarok xwarin bide zarokê xwe wêna dixwar. Ji bo ku çitek bi zarokê nabe ew destpêkê ew be. Ji ber ku jin di her milî de, di her çikê de yanî fedekar bû. Ama rolê zilam çi bû bes biçe seydê bike. Biçe masiya bigire ya mera bigire ew bû. Wê demê de jî zilam êrîşî jinê kir. Yanî heya û kana jî zilam êrîşî jinê dike. Hem di milê her tiştî de tu biçe nav civakê de taybet yanî her tim jin lêdanê dixwe, nikare axaftinekê bêje, derketin nabe ya di milê felsefa serokatî de yanî tu meyze bike di nav hin civaka de, di nav hin malbata de êrîşî felsefa serokatî dikin. Dibêje yanî çi dikin serê jinê taybet ema ne wisa ye tu meyze bike herî ku serokatî qedir didê herî serokatî taybet jinê. Serokatî pir jinê rol dideyê dê di bera jin ji ber ku pir êrîş hat ser kirin ya dibêje bera jin taybet kêfxweş bibe bera bibe riya azadiyê ji ber ku ana desthilatdarî taybet ser jinê tê meşandin. Yanî di nav nav quwetê YPJ'ê de em bêjin kêfxweşîk heye yanî moralek heye heyecan heye di her milî de ji ber ku em Civaka xwe em dibin azadiyê de, wek kesayet jî em xwe dibin milê azadiyê wek jinekê de, wek jin de di rol di şer de mînak şer de em rolê xwe bilîzin. Ji ber ku em dema rolê xwe bilîzin di şer de civak jî çav li me dibin. Ew jî rolê xwe di şer dilîzin. Alîkariya hevala de hem em û civak bûne yek. Dema civak hîn bêtir bû yek kes di dewleta de kes nikare êrîşî jinê bike û hem êrîşî her derî bike. Dema dibêjin jin azad bibe zilam jî pêr azad dibe. Ji ber ku dema jin kole be jî zilam jî pê re kole ye. Serokatiyê taybet jinê pir hez dike, pir dibêje bera jin xwedî nasname be, bera xwedî hêz be, xwedî rol be. Ji ber ku hêza jinê nemayî di nav civakê de. Hêza wê nemayî çima hinkê êrîş hat serkirin taybet milê zilam de. Ji bo wisa serokatiyê hewldanê vî tiştî dide û em jî hewldanê vî tiştê hanê didin ji bo em vî tiştê hanê jî Ji bo jinê taybet em bi ser bikevin û em serkeftinê jî dixwazin û heya dawî jî ji taybet jinê re serkeftinê re ê taybet qadê civakî de ê di nav civakê de ê her di çi karî de em serkeftinê ji war dixwazin û em azadiyê ji war dixwazin. Li gel me azadiya jinê xwedî xwedî axaftin be, xwedî naskirin be, xwedî nasname be. Di vê mijarê hanê de yanî em vî tiştê jinê dixwazin bira jin xwedî nasname be, xwedî axaftin tenê be, em vê tişkê de em azadî ye. Yanî dema jin azad bibe em kêf pir kêfxweş dibin ji ber ku jinek azad dibe hem jinê din jî azad dibe hem felsefa serokatîn tê nasîn.